Ji 65 ava bendava dewegê çidî li Ameda Bakurê Kurdistanê kêm bûye. Lê 20 milyon metre sêca av ji bendava Dicle ji bo wê hatiye veguhestin û metirsiya ziwabûnê kêm kiriye. Bendava dewegê çidî bo 178,000 donum erdê çandiniyê hatiye çêkirin. Pêwîstiya wê bi 62 milyon metre sêca av heye. Lê îsal 35 milyon metre sêca av kom kiriye. Bu 35 milyon metreküp Ji ber ku ev 35 milyon metresêca ava bendava devegekî dî têra tiştekî naka. Ji bo xweza têk neça û cotkar jî bikaribin bi başî erdên xwe av bidin, me biryar da ji kenala serekî ya bendava Dicle 27 milyon metre sêca av veguhêzin bendava devegekî dî. Ji ber hişkesaliyê beşeke zêde ya wan erdên ku ji bo avdaniyê pişta xwe bi bendava dewegê çi dîgirê didin ziwa bûne. Vê yekê ziyaneke zêde ya darayî gihandiye cotkaran. Rêveberê kar û barê avê li navçeyê dibêje, ji ber tijîbûna bendavê, navçe wê bi qasî 20,4 milyon dolar geşe bike. iklimsel öngörüler 2022 yılında geçen yıl olduğu gibi Di sala 2022 de wek par baran nel gor pêwîst bû. Ew barana ku bariye têra pêdiviyan naka. Bendavên dikevin ser sînorê rêveberiya me bi taybetî beşa Bakur ava pêwîst tê de nayê komkirin. yer alan özellikle sulama amaçlı barajlarımızda Projeya veguhestina avê ji bendava Dicle bo bendava dewegê çidî di dawiya Nîsana îsal da dest pê kir. Armanca projeyê veguhestina 27 milyon metre sêca av e. Heta niha 20 milyon metre sêca av hatiye veguhestin.